Temaşevanê hêja wek hûn jî dibînin em niha li nav şikefta ne, gundê şikefta dibêjin niha şikeft vala ne jê derketine gundî ji xwe derek de avakirine ketinê hema em niha li nav şikefta ne. Niha jî yanî derin û tên û cî warê xwe wenda nekirine em niha jî li nav şikefta em mêvanê dayika Sakîne ne. Dayika Sakîne siva te bi xêr. Xêr û silame ser çava hûn xêr hatin. Sax bî spas. Dayika Sekîne tu jî wek jinek ku li vî gundî mezin bûyê ser tu karî ji me re behsa jiyana xwe yî jiyana xwe yî vir bikî. Walla serî de ez bi xêratina we dikim ez bê hûn xêr hatin. Ser çavê min. Walla jiyana me yî gund zaf xweş e. Em zaro ez li vir çêbûme va em li vê derê mezin bûn va em pîr bûn emrê me çû yanî. Em jiyaneke zaf xweş li vê derê derbas dikin. Û gundê me zaf xweş e. Em naxwazin em ji van re derkevin ema mixabin bara çê dibê. Yanî dewlet dibê me zê em ê we ji vî gundî derxin. Hê jî wê der me derxin ema hê jî em nederketine yanî hê ciyê me jî belî nekirine ji bo kamiyê ne ku derê. Li jorê tepekik heye dibê hene wê derê em ê xaniya li wir ji we re çêkin. Em jî vêga mane wilo. Ema gundê me zêde zêde xweş e. Ji ber wê van şikeftina wê di binê bendavê de bimînin, îcar hûn gerek derkevin ne? E, e wele di bin bendavê de bimînin. Çimkî gavê bara çê bê wê av zêde zêde bi ser me ve werê. Em jî carna em bên heta av nedê me jî em ji em bikevin bin jî em bika em zanin xwe sobayî bikin yanî em jê naderkevin. Ema dîsa jî mecbûrî ye wextê ku bê derkevin yanî dewlet zilmê dike divê derkevin. Wextê yek du du sê derkevin yanî ka. Yanî yek mecbûr e a wela. Ema gundê me zaf xweş e, jiyana me tev bi hev re xweş e, yekîtiya me heye. Yanî em der û cîranê hev in bi saet hij hev dikin. Mesela tu bêz heme bajara bajara kî bi kê ye? Kes sek ne bi kesî ye. Ez li va em li gund in cîranê me heye mesela nanek ji min re lazim e ez ê min dişeve qel deriyê cîranê xwe min ka nanekî bidim em ê taştê bixwin. Di vê deriyê me de tenûr heye em ji xwe re nanê xwe bê minet çê dikin. Çavê dewletê lê bû ku berê me bide bajar e ama me qîma xwe neanî me got em îsa ji xwe re gund ava bikin. Em ji vê gel benda gund in. Wallah. Îja niha wek dayikek ku tu dibê biçûkiya me di vira derbas bûye. Yanî ji biçûkî û heya niha li vir we çi dikir, hûn çawa dijîn li vir? Ê Xwedê weke vêga tê bîra me zarok bû pêşîn digot karwan hene. Karwan dihatin barêya me wîj bû dihatin çile li vê dê li ba me tişkefta de man em jî weke zarok em dihatin me ji xwe re dengbêj jî digotin wa karwan e dengbêj hem dengbêj bûn heta nîvê şevê çîrok digotin ji xwe re halo ji xwe re min li wa dihesiyan em zarok bûn yanî hema Hûn wê demê tişkefta de bûn yanî. Em tişkefta çimkî ez bi xwe jî li tişkefta çêbûme. Karwan tu dibêjî yanî te dî bi Ba û bara bar dikirin û dibirin dihatin kirîn û firotin. Kerê bû hespa bû dihatin li va şikefta gol wat bû di êvar dihatin şikefta de diman. Ev jî wextê ku halo ev erebe çêbûn û wesayît derketin her kes bû xwedî erebe ew jî terk bû. Ma berê ne wilo bû. Vega tiştekî wilo jî ne maye. Çawa dinya de gişt bî her tişt de gişt bî yanî. Ya wala dinya de gişt bûye. Dinya zaf xweş e. Heta dibêje dinya xweş e û wima ji alîkî de jî heta dibêje jî ne xweş e. Ji ber çi? Ji ber ku hingî zilm û zor heye. Em zehfê jî ser miletê Kurd heye. Ji wê yekê dinya hîç me re ne xweş e. Heke na ji dinyayê xweştir ba herke tiştek tune ye. Jiyaneke ku wilo mirov xweş derbas bike tiştekî pir qîmet e, xweş e. Ema ji ber ku zilm û zor ser vî miletê Kurd meşê ne xweş e. Zilm û zor tune bûna wê çima me ji cî warê me deran ya neyê bi gota hene cîkî dîtirê ez ê hem li ku derê hê ji nû vira ez ê bexçekî çênêm ez ê xanî çêkim yanî qederik tê diçê. Mesela vêga tu li ez li bexçeyê xwe ez havîna tu li bexçeyê min dimeyzênê bê çiqas tamê dinyayê de hene qat bexçeyê me de hene. Hema tu çi tamî bixwazî heye. Ê zêde jî em tevî ji xwe re difiroşin. Hema mixabin wê wana tev di binê bendavê di binê avê de bimînin. Aynen. Wê tev di binê avê de bimînin wela. Yanî emrek derbas wê bibe heya ku tu car di darekê biçîn û tu car di wê darê fêkî bigirî û tu car di heya zemanekê derbas Ew jî ka em dibînin em nabîn ew jî tiştek yanî ba Xwedê. Rast. Yanî însan rihê xwe heta sibê jî hesab nake. Îca te te niha got karwan wextê dihatin dengbêjî dikirin. Belê. Dengbêjî dikirin me em biçûk min me li wan guhdarî dikir we çi hîs dikir wê çaxê we. Çi difikirî? Xwedê nizanim hema me ji xwe re me digot wela çiqa kar çiqa ev dengê va xweş e xwezî me jî weke wa zanîbûn em ji xwe re bêjin. Em zarok bûn her tişt me digot yanî. Ewela. Em di şikefta de bûn pezê me sehf bû. Me lê da şikefta em diçûn çem li vê derê hêva min dibînin. Em diçûn me metera av danî, me ji pezê xwe re av didanî, me êmê wa didanî. Yanî me sehf jiyaneke xweş bi hev re derbas dikir. Ew xweşî nemaye li dinyayê ya. Xwe em bêjin dinya xweş e jî ema dîsa jî dilê rehet nemaye. Dinya xweş e ema ji bo me nexweş e. Ji bo me Kurdan nexweş e. Wela sankî em jî ne evdê xwe dana. Yanî ji bo me hîç dinya nexweş e. Ji ber ku hingî şer û ew di memleketê me de heye. Hingî baskî heye, hingî zilm û zor memleketê me de heye ji wê yekê. Heke na wela cî ciyê me xweştir tune ye. Yanî ji ji Ewropa tên, ji ji hema ji her terefê Ewropa tên dibe ya gundekî weke vî gundî hê me xweş nedîtiye li ti devera de. Hem paqij, hem ji hêla wilo îtifaqa me heye, yekîtiya me heye zêde zêde yanî em hij hev dikin. Her dever ne wilo ye ha. Rast. Niha gundê çawan e bi hev re têkiliyê gundiya jinê wan çawan e bi hev re yê dayika? Zehf xweş e. Xweş e. A wela. Têkiliyê me teva bi hev re Derdikevin rûdinên bi hev re. A qismê havînê em temam vêga piçikî ji bistan e te dî sermayê xwe nadê derve. Qismê havînê her kes û devê deriyê xwe kursiya deyin em der û cîran tev ji xwe re rûnin jin wela re em sohbetê dikin em tev bi hev re yanî. Em yanî tiştekî xweş e li ba me. Kes ji kesî eleqe xwe kesî nayînê. Li her derî ne wilo ye ema. Rast. Ji berê dibên jinê ê lihê ê çarik spî. Çarik spî yanî. Berê yanî navê wan bi vî awî heye. Erê wela. Rast. Yanî nabên wê kengî wê anî lihê avê wer tije av bibe. Ê wela li gorî gotina wan baraç girtine. Dibe av hêdî hêdî ê were. Erê. Ev ê çi rast çi ne rast em hewqasî jî nizanin. Ê carkê hanî go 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 vira ji xwe wê wê carkê we behs kirin go wê nekev bin avê wê xerab û wê çîk nabin yanî wê wê îptal kirine wê beracê. Ê wala careke wilo Carkê we gotin ama car Ama dîsa dest pê kirine. Dîsa dest pê kirine ama li gorî gotina wa Carna televîzyonê de derkeve vê beraç xilas bûye. Ama vê gel Heskîfê kopriyek heye ew koprî hê xilas nebûye. Hê zehf jî maye kopriya êna. Tabii ki heta ew koprî çê nebe erebe dû re neçin û nên. Piştî ku ew koprî xilas bû vê riya me jî wê îptal bikin. Vê riyê jî dê wê tune be. Wê îptal bikin vê ca di jorê de ya erebe herin û werin. Yanî heya van dere avê were. Av dibê ku dê wê zehf yüksek e yanî wê zêde. Av bilind bibe. Pêşiya wê li ku girtine? Tu zanî pêşiya wê li ku girtine? Pêşiya wê ji xwara Kerboran wa ye. He, Kerboranê. Vê ji Kerboran hê berjêrtir e. Dûr e yanî. Ez carekê bi xwe çûme wê derê. Ne. Ha. Ha wala. Heyf in yanî nizanim kî kamera. Ne wala heyf in. Ji xwe diçin û tên dor me Kurda re çin û tên. Cîkî diçime cî nedî fazla bera çê nabe ema cîkî go xweş mezene li Dêrsimê li Dêrsimê cîkî weke Heskîfê kevnare ev dîroka çend çend hezar sal dibêjin dîrokeke pirî kevna meyzênê wa minarê wê herin ber parçe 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 wa minara rakin û bibin li jorê Heskîfeke nû çêkirine dibin wê derê dideynin. E wallah. Ema me zehf mucadele kir, me zehf jî ber xwe da, me ji Heskîfya bêtir jî me li vê derê me diçû ber xwe da li wê derê ewana kê fezle deyn nedike. Vêca vêga weke tiştekî ku neheqî li wa bû. Vêca hê em dibêjin ya serê wa li kevirê hedê ket. Vêca hê nû vêca rabûna la papa. Şîşte geçmiş bûye çi bikin başqa hew ka em tiştekî bikin. E wallah. Ê baş e dayika Sekîne. Gelek spasiya te dikim mala te ava bê tu bû mêvanê bernama me gelekî sax bî. Ser çavê em hatin bernama we gelek pîroz bê. Gelek sax bî. Û mala we jî ava. Sax bî.